Dorpêça li ser taxên Şêxmeqsûd, Eşrefiyê û Benîzeydê didome, li milekî rê li ber ketina sotemenî, derman û pêdiviyên bingehîn tê girtin, li milekî jî elektrîk hatiye qutkirin. Şêniyên her taxan daxwaz dikin dorpêça li ser her du taxan tavilê were rakirin. Li ser Şêxmeqsûd çêbî ne mozût ne kerbe ne dero em di şevreşiyê de mane û em nikan parîk nanî xwe bixwin û em nikan tişkî bikin. Qiçkid me yî gi nexweş ne û em den wê gêçî jî me derbas nakin. Berî vê bi daw pênc sala de hîsar ser Şêxmeqsûd de heta deqê horo. Timî anê şema dara vê dixînin. Em kê çûk in. Timî halî me ev û qiçik nexweş e. Qiçikê me gib sermê ketine, gib rabû ketine. Em del me şifê û tên, del me şifê û tên û em tişkî tune em bişewtînin. Em weke jin û miletê Şêxmeqsûd wadiyê hûn dibînin hebû meha kem mehek zêde hîsar li ser Şêxmeqsûd û Eşrefiyê ye. Ji wexta dema dest şer dest pê kir êrîşî ser Şêxmeqsûd kirin bi çi sîlehê giran û sivik û wek hûn dibînin jî taxa Şêxmeqsûd yanî taxek Hejmarek medenî û sivîl û milet tê de pir ji hemû pêkhatên tê de ye. Ji wê demê de jî hîsar li ser Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ferd kirine. Ne kerebe heye, kerebe am qut e, nîhaiyan tune ye û kerebe em bêr jî mazût tune, nêlin mazût di taxê kevê. Kerebe em bêr sê saeta tenê tê, sê saet tenê jî ne kafî ye yanê hema tu karê mal jî pê nikanê bikê ew tu pê nikanê yanê Tiştekî yanê ew nake sê saetan hew jî yanê demek nêzîk de ew jî namîne yanê îmkane namîne wê sê saetna jî milet ê dibîne û heta yanê werşet di şixul me dîkan dergî yanê derar bîne yanê pir her seke hejmarek şebab û milet li ma rûniştî vê kare vê şixule ji ber ku werşe der naşixulin. Kerebe timî ser me qut dibe mazû tine. Em xweşikî çîçik ne, nexweş me.